Gundê Omeriyayê, yêr di vê xirbê Mamitê, di zemanê Ermel de ave bûye, 500 sal berê ave bûye. Ev gund berê gundê Ermel bû, ev ya dêra me dêr bû berê, 500 sal berê ave bûye. Abi ev gund gundekî kevn e. Gundekî kevn e, pir kevn e biya. Ev gund berî van gunda giş ave bûye. Gund berî vê ave nebûye. Vanê de bi hema emin mezrê mezrê me bûn. Kalkê me dane wan xirbe bûn, ave kirin ji xwe re, giş be ew ji merbê me bû zaten berê de. Ji hev du ayrmîş bûne. Ev gund pênc bavik tê de nin. Ev bavik ji Emiş Ehmedê Birhîm in. Ji wê de ji bûyî şax dar e, ji hev veqetiyan in, tavî bûyî şax ji hev veqetiyan in. Koka wê yek e, kesî xerîb vî gundî tune. Em pênc bavik vî gundî de nin. Ama ji hev du veqetiya. Tavî zeman ketiye yê ebkî em dûrî hev du ketinin. Ez navê kalkê min Birhîm e. Navê kalkê min Reşko ye. Ez dayê Hesen im. Navê bavê min Hesen e. Navê min Xidir e. Ez muxtarê kevn im. Debariya me heywancîlix e, bax e. Ana ew bax jî tirî jê nayê zaten, giş qelyan e. Ji heywancîlixê pêv tişkî tune. Yanî milet feqîr e, tişkî gelir tune ye. Gelira vî gundî tune ye. Sade heywancîlix e. Ê heywancîlixê xwedî bike gelira wê hebe. Ê heywancîlixê xwedî neke gelir tune. Ê ew jî hemû yexçar manin, genc vî gundî nemanin. Ki çûne Ewropa, ê ku çûne Mêrsîn, ê çûne Stenbolê, ê ku çûne Bandirma, ê Qiziltepe nin, hinin çûnin Îtalya. Milet ji hev bela bûnin. Hinek yexçar di gund dimanin. Gundê me berê 30 mal bû, ana 12 mal maye. Yanî kesî wilo genc golarek gund tune. Tarîxa ku me ji kalkê xwe bihîstiye, heya hatî bavê me, heya hatî niha, 500 sal ev gund çêbûye. Çimkî berê Ermel tê de bû. Piştî Ermel ji vî gundî rawî pê bi, em hatin ji vî gundî. Wî çayê heywanciliq dikirin. Pênc heft çalê kifarî ji vî gundî hebû, hatin ser van çala, li vir ave bûye. Ev gundana berê tune bû. Mesela Kewarê, Xêrşwanê, Xanîsora vana tune bûn. Xirbe bûn. Ew jî ji du mer hatine ave kirine. Ew ji du mer hatin. Yanî ew jî mervê me ne asas dibêje ama em ji hev du dûr ketinin. Yanî gundê me gundekî kevn e. Ev ev xanî dêra filaha bû. Berê dêr bû ev gund. Wêya dêr bû. Kalikê me ave kiribû. Di wir de heta çerbikê zêr dîtibû ji xwe re ave kiriye. Ana ew xanî temelê wî bi tirsê hatî dagirtin. Yanî komple bûyî kevir. Yanî top jî lê kevçî pê nayê. Çimkî komple bûyî kevir. Çimkî kilsê ortayî bi kilsê dagirtî ye. Ê berê ku dagirtin kevir û erî bû, ew ya kilsê bû, perî wê hebû, kilsê dagirtin. Ew xaniya ye. Min awa ye, Riçwanê ye, qarşî me ye. Uçken e, zaten vê de uçken e. Orta gunda de ye. Ev jî kewarêxê ye. Berê telefon tiştê wilo tune bû, îkan tune bû, me ban me ban hevdû dikir. Ma telefon tune berê ew tiştê wek niha tune bû. Me ban hevdû dikir, kî me bi yekê hebû, me ban riçwan ya dikir, destketin ew jî destket pêşa gund, digot hê hê hê. Me digot bila filaket bê vir. Me ban kewarix kewarix ya ban me dikir, riçwan ya ban me dikir. Îşkî me bi hevdû hebû, deng bû, me ban hev dikir. Dengê me dire hevdû zaten û çikenê vir. Way zaten xuyanî dikin, kewarixê ye, riçwanê ye û çikene. Rîspiyê me îro muxtarê me jî dimeşîne. Yanî ew yaşlê me hene negotine ne. Yanî ew şêwanî berê nemaye. Yanî ew şêwanê digo her ser tiştê mesela îş bimeşîne tune ye. Îro muxtar îş dimeşîne. Muxtarê me jêhatî ye. Em jê memnûn in, Xwedê jê memnûn be. Jêhatî muxtarê me ew îro îş dimeşîne. Yanî sê heb çar heb ban hevdu dikin, em ba hevdu rûdinê. Çi baş e em wê başê dikin. Yani yexçarê me hişê wan nemayî, hişê wan çûyî ma ji ku wek me hişê wan serê wan be. Yexçar bûne nema yanî ew hişê ku bêjin îş bimeçin nikarin. Feqîran nikarin herin lawa bû. Wê çi şê çi meşîn re bena. Yani îro muxtarî ji meşîne. Wadê sorin gund ji çê dibi em soçal eban hevdû dikin. Kiyan riya qenc û wê riya qenc meşînin. Qerfê me hebû berekatê çi bûn. Hemû qerfê xwe bêjin ca xelkê dayê me bikenin. Qisê mexin. Em ne wê qerfê kewerê xwe em bêjin Ehmed mexin. Wê kewerê xwe mexin. Abê zemanê berê kewerê xê tim pişt gund hev dixistin. Dewamî li hev dixistin. Dibû hewarê wan hev dixistin ana jî hemû wek biran li te çav dirûdinê. Berê Etmanî Mahmûdkî hebû tu pê zane. Ev gundê me Etmanî zade tê em komple Mahmûdkî bûn. Êm em yek perçe bûn. Ama kewarê xê du perçe bûn. Rişwanî du perçe bûn. Ji bo berberiyê ji bo mesertiya li hev dixistin. Ji bo Etmanî Mahmûdî ez ji bo Bekir û Çindî hev dixistin. Ana ew çikî wilo nemaye. Yanî milet zane bûnin. Yani hinkî me niyaşî hene hîn jî meydan ser Etmanî Mahmûdkê ye. Yani hîn jî Etmanî Mahmûdkê hene kendi dimeşînin. Ama ê me em genc olarak em ya nameşînin. Çimkî em serê me hatiye. Berê me ser Bekir û Çindî me hevdû dikuşt. Ew tişt nemaye. Yanî ew tiştê wilo nemaye. Em genc olarak em ya em zane bûnin. Ne wek yexçarê berê bûn. Hîn yexçarin henin. Tu behsa Etmanî Mahmûdkê dike ruh ji wan dire. Yani hîne zanya miletê me yî berê hen ne gotine yê. Yani hîne zanyan pir in. Radyo hebû. Televizyon tune bûn. Tê bîra min racek bayê min ew ê ji pa ew ê kem ji par wilo bi destik bû refik bûn. Wilo dumelî bûn. Yek wî wilo hebû. Cana li wê guhdarî dikir. Ji xwe re hevdu behda bazar mazar dikirin. Heywan dikirîn difirotin hevdu. Bi xwe bi xwe. Yekî da çar heba. Ve yekî bidana viya digot ka ez pênc vereqa bitedim. Wî dayê di karê wan ev bû heya sibê. Heya saet 11 12 şevê bazarê wan ev bûn. Çakêt dida çar pênc heba. Digot wî çakêtê xwe nafiroşe. Digot vereqa kê. Wê bidana wî vereqa kê. Ê digot ka tu vereqa nîv kê nade. Heya cihayê sonê. Îca wilo lê rişwanî kirin. Wilo lê rişwanî kirin, lê rişwanî got wile em hez nakirin. Teyr ev du birin deh vereqaya. Ji bo feqîrê rişwanî bê kaca ji ber 11. Ê rişwanî got wile em hez nakirin. Qadir ev du 20 vereqa em nakirin. Yani ber ev ji miştê wilo hebû. Bajar tune bûn. Xwe ema çandinî dikirin. Zaz çandin, genim bûn, nîsk bû, kizim bûn. Ev ji miştê xwe çandin. Pê emelê xwe xwedî dikir, pê xwe xwedî dikirin. Bajar tune bû. Kes neçû bajara. Bajar tune bû. Ana çavê min re em vebûye. Ji xwe çûn bajara wan nîvê gundiyê me Elmanyayê, nîvê Îtalya ne. Layên bi xwe nal Îtalyayê mesele. Yani çavê min re vebûye çûn ji derve. Kes gundan nema vediger. Kî jî her be ber eywên û her çandiyê bike û pereyê bi desta bike. Yani kes nema dike. Tişkî ku bike Tune ye. Ziyaret hene, piknîk henin, şikeftin kifarî henin. Şikeftin val bir heye, hemû bêlim bêlim e. Cevdo eylmîşkirî ye, giş bêlim e. Va şikeftik dibe cêrê berê ku yek hatibû ji alî hêla zozana wan hatibû, di wê şikeftê de bû. Heta li wir rehmet jî kirî, tirba wî jî heye li wir. Hîn jî ana cem mezelê me dikole serê îsana derdikeve. Yanî gundekî kevn e. Zemanê Yezîd e, gundekî kevn e. Ev derece digot teyarka hejîra Xwedê gavî digot xizne tê de bû. Wê ev derê bikolana û gotî wê badê derkeve ev xizne xiznak pir e. Wê yekî mezin ser bê kuştin. Wê çaxê axa hebû zemanê axa bû. Hesenê Ehmed gotibû demekî ê mezin ez im ez ê bêm kuştin. Nehişt got kes vede. Hîn jî nehatî vedan jê bê teyarka hejîra. Berê hemû hejîr bû ana qeliyayî tabê hejîr tê nemayî. Bêxwedî ma qeliya. Berê da tevridan cot kirin hebû ana qeliyayî tişt nemayî. Rok hebû, berê hebû, xalkî me hebû. Cana du şeva digo. Hema ser zêde dikir. Ma nego wilo bû. Wê eyya saet 12 şevê bigota em nêvî dikir. Digo şevê ji ber temam bikin. Tiştê got bîra min de yê min dît got sifra sihar hebû. Digo sifra sihar heyhûn û meymûn û tatrîn û tazon digo birê hevdu bû. Û digo sifra sihar jî Digo ca wan bû û digo şeytanokê jî pîrka wan bû. Yanî ev ayla got ha. Ya çoreka wê aylê digo. Ya çoreka wê aylê du ra xelas kir. Şevkê digo xelas nedikir, a di şevê timam dikir. Yanî ev xalkê min digo ew ji çor Ehmetê di Diyarbekir ji çor Ehmetê wê salê gund xerabe bû kes gund tune bû cenazê wî heta li wir veşartin nanî wir. Ewî camî ji Merkê rok digo me lê guhêdar dikir. Ê ma Xwedê çîrok ma ka na. Çîroka ka çîroka çi bêjim. Xwedê henek pir bû. Qerz avêtin hevdu. Mêvankî me rokê hat. Mêvankî me hat. Em vê oda me oda me jî çûçik bû. Ev wek niha wilo hekis ayrî ayrî tune bû. Oda guro bû em hemî lê radidan. Te mêvana. Îca mêvankî me hat. Go go kuro go tu namê ecêmayî. Bayim go xêr bû. Go tehciya me ba bû, tehcî. Go me xistin dir. Go me ji ber kuçika xistin go go çûyîne ser go me xistin me lê lê girt. Go em sivê rabû ku kuçikî tê aliqiye. Go rabû zarok lê hatin hev go ew kuçik me zindir dikuşt. Yek bîcê me cê digo Mehmûdê me yê hemiko. Qefçî bû. Kenya. Ku tık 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 kenya. Zara got çi dikin Mehmûd? Ê kuro go wedê go Hesen kenya pîrkayî go çima nexeydîn. Go ev tecî bû xeydî go ma ew namû ev namûs bû ew ne namûs bû. Û ber jî li erdê û ew di nav xeydî. Go siya telaqa go Helîmê ji min berdayê go li vî gundî namîne. Xwedê çû ewê de çû ji nav serê gund vegerandin nehişte re. Yanî enekê berê ev bûn, enek bûn. Qerz davêtin hevdu. Tiştekî tune bû. Karek tune bû. Êvar emir hevdu be ewya qerz me bat hevdu enek ji xwe bikirina û ev. Erê me bigerin me herin cor jî wir ziyarê maret heye, li vir mezel heye, şikeft heye. Em ê bigerin kam rabin. Hûn bi xêr hatin merê. Ser sera ser çavan hatin. Ez muxtarê ê Nuhim navê Bekirdax e. Ez layê Hecî Hesen im. Hecî Hesen layê Helî Quto yê. Gundê me gundkî xweş e, gundê kevn e. Derdora gunda giş yanî wek seçimkê tişkî çêdibin giş gundê me çêdibin. Wek Haca mesela Rişwanê, Kerewêxê, Yestê, Xanîsora giş tên cem me, gundê me merkez e. Gundê me xerîb tê tune ne. Ez ji pênc sala mesela rezer kê dî dilê kê hebe em çar pênc heb canê em li hev vedawin em rezê serekî dibin em dinê enê tu sonê wilo cem me tune ne û gundê me giş merivê hev in em em ji gundê xwe memnûn in em ji merivê xwe memnûn in û dîsa ser sera û ser çavan hatin em dixwazin ku gundê me tanitmîş bibe tişkî wilo çîk jê evkî gundê me evkî wilo çîk maye yanî Kes tê xwedî derneketiye. Ji vê saetê pê ve ev ciwanê me, zengînê me ê ku alê wan xweş bin, em ji wan dibê werin ji xwe xaniya çêkin, em ê gundê xwe xweş bikin. Înşellah wê bi a me bikin, em ê ban wan kin wê bi a me bikin, herkê xaniyekî ji xwe çêkin ê zengînê me ev e. Başka. Ji Reşîd Gênê, bavê min mixtar bû, birê min bav bû mixtar. Em mezdê gund bûn. Em em ne ji derge kem bûn. Ma ka min çawa bike wilo dinya ev. Em em rişvanê ne. Îşê te li xirbê ma min tê çêyî. Hê me çi me ji xwe re em ji xwe me me ji xwe zilam mêrik kirin em çawa bikin. Baş e. Em dil ketin hev. Te revand? Ha. Herê me revand ma hatin bavan dera. Aca qala revandiya xwe be, be çilo te revandî. Ca be qala revand. Be qala revandê cayî ca me bê. Ben Abdü Aciban ne Abdü? Erê re me Abdü Aciban qedê min bextê min. Dibî çadiye nizam çîroka bêjim bextê min reşila. Ez nizam bêjim la. Navê min Letîfa ye. Hesen dûr bû Qeyagûz. Bavê Berekat im. Bê Mamitê. Qeyagûz. Kalkê me Heftko, Heftê Hemed, Hemedê Birîm, Birîmê Qaso, Qasê Ûso, Ûsê Xelo, Xelê Mer Hesen. Wax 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 ez ku dam bêjim ro la. Na ez kalka nizan. Ez kala nizan ez ku da bê kalkê me Elî Xwe. Dewrêşko û Dewrêşko. Bira wê xwe bê. Hevê kalkê me Dewrêşko jî bavê me Reşîd e. Birê me hene elhamdulillah 12 birê min in. Em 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 xwedî cîn in, xwedî war in, gundê me baş e. Em namûsnî ne. Ê ma min vê çi nizan bêjim. Me bi destê hev girt û em hatin vir. La mam çirok ez nizan bêjim la min çi bê çi la ma dibê çi. Wala ez nizanim. Tera o tê mek me de ne hevdu revandî. Ma dibê çi la? Min bi xwe bi eciban min kir. Erê me eciban me te eciban. Hevdu revandî. Em ê bê çi ya Rabbi ya Xwedê. Ma ne ku ez wa Leyla wilo bikin ma ez im la. Bextê min reş e. Nizam bêjim. Em kesaxê dikin, em cot dikin, em tevbeniya wehşê dikin. Em paleyê dikin, em rêsiya dikin, em hemû tiştî dikin. Paleyê hilake. Paleyê ke nema paleyê dikin. Em diraqisin, em berra hev di. Em heywan meywana xwedî dikin. Em êziga çolê tînin, em ji xwe sobê dixin erdê, em êzikê dikin, şelal ber sobê rûdinên. Ox ber soba me çi germ e. Hedilî. Kalkeyê me Heftko bû. Heftê bi Hemed. Hemedê Bilhîn. Bilhîmê Qaso. Qasê Ûso. Ûsê Xelo. Xelê Melhesen. Em ê ji ku dan bêjim la. Mala Melhesen in. Bavik bavkê me Hemedê Bilhîn û Elîkê Bilhîn û Esedkê Bilhîn û Qaskê Bilhîn û Mihemedê Bilhîn û Emkê Bilhîn. Ev bavik hene. Pep û pep û pep. Zarokê wan hin li gundê û hin li qezê ne. Ê Bajaran e. Ê min jî bêj. Li bariya me yê gund elhemdulillah Xwedê çê dike çok şükür heye. Em ne bi xema malê dinyayê malê dinyayê jî heye. Îş li hekiya melo yê gelo hekiya melo hebe gundê melo xweş bû ji dinya ew e. Her tiştê xweştir e. Ê biqede. Û gêj vegerin gunda. Em ê pez xwedî bikin, em ê dewara xwedî bikin, em ê heywana xwedî bikin, girçî me heywana pir zêde ye. Em çêleka bidoşin, dew bigirin. Bi 500 milyonî kîloa goşt. Îca gava heywan zarok hebe em karin xwedî bikin. Ava piçikê me hene. Me nema karin xwedî bikin. Xwedê civatên me êvarî tune em ez û piyê tenê ne. Berê şevbêrk hebû, ribêrk hebû, me çîrok digotin. Stranvan hebû tiliya xwe dikir qulê guhê xwe ji ber ji me distran. Kêfa me bi hev re dihat em va hev bûn. Bû carkê cara rehmet dê bavê Hazir û Gwêdêra. Ê te jî. Çîroka jî bêjin. Belê me digot min ji bîra kirî hişê min nemaye. Bê kezê kes xatûnê çimka req reqûnê. Ava pîrê dibê kezê kes xatûnê we derçe tu jê bêj. Erê kezê kes xatûnê çimka req reqûnê bi ser avê rivenge venge. Got sar û endermender. Got gulike bi gulik û bi gulbender. Got çima ra paşê bê keza kes xatû çimka req reqû bi ser avê rivenge venge. Got rabû hat got kezê got ê got got ma te çilo derxist terîka xwe derxist. Terîka xwe dahiştê û kezê derxist ê got çilo eşa ser stûyê xwe kir eşa. Got got ser stûyê mîz got ev çi bû kezê got evik mîzler bû xem nake. Xeriya bû şêm te tune ez nabêjim. Ez nizanim bêjim ez nizanim. Ew nem. Ê min qe got çîroka nizanim la ma. Ez nizanim Xwedê ez tişkî nizanim şêm pê tune nizanim. Qerfê gund va ga Şexê Reş wan ne li vir be me no nizanî qerfa bayê ve bidû. Şexê Reş jî qesxanê rehma Xwedê Xwedê Teala bi rehma xwe şa bike feqîr bû Derewa dikin derewa. Destê xwe baş bû feqîr bû Xwedê jê razî be Xwedê tiştî pê Xedalê yû meresê yû şêxo biroy derewa dikin. Derewa tek. Ew jî ne li gund e Xezalê li gund û melesê jî Erê ha. Eman e. Şêxmûs çûn Mêrdînê em çûn Loqentê. Ya nanê nanê min nan xwar ewî nanê pê re bû. Nanê pê re bû. Me nan xwar ê ê li xwediyê loqetê got ka perê xwe. Şemûz got ê min nanê min e. Got te nanê xwe nan yan a. Ê ser gotibû nanê xwe ma qey loqentê nan tune bû. Xwediyê me wek her du pere da. Wî nanê xwe min nanê loqentê xwar wî nanê xwe xwar. Pereyê min wek hev çûn. Kuro çû rixçûşê Mehmûd mala Xelîlê Pinco. Ev zan bêje, ev zan bêje. Got çû mala got çû lê got ka Xelîl gola ser mehserê ye. Bavê çû ser mehserê. Çû ser mehserê banê wan banê wan tirî hat. Bavê bi devê cembekê vekir û destê xwe xist cembekê xwar. Heya sibê dixwar nerî got destê li binê cembekê ket tirî tê nema. Pep û pep. Tirî tê nema. Got ma ka cembekan be sovî Elî? Got em bi xwar. Got te hemû xwar? Got e. Got hindik tê de bû û alî lê ketibû. Min nêbî xwar û nêbî alî lê ketibû. Û bavê min cembekek tirî xwar wê de. Tirê me zone bû, xweş bû. Te xwe zikê te bînim bela ew xêra min be. Kesê xwe ser zikê wî birîn ya te xwe zikê wî anî got bela xêra dê û bavê min be. Pep û pep û pep û pep. Saeta wî xweş. Yaw çêbû lal. Re çê dibe em meselê datînin, em div çê dikin, em êgir dikin, dista datînin erdê, ava bi cihê tifkê me li ser vî xanî. Em çê dikin, em pelûlê çê dikin, çiralixa çê dikin, benya çê dikin, bastêqê, em hemî çê dikin. Xwedê wan me bi şa çê kirin, me îro bacar çand. Ama hewşê çandinê jî çê bibe. Bacana jî çînin. Bacanê me tixubê wê baş e. Bacanê me jî wek me ne. Wek me ne. Hew çê bûla be. Ka min çi bêjin. Warêxê Mel'a me bû. Kalkê min Mihemed, Hemedê Birîmê Qaso, kalkê kalkê bavê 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 kalkê min bû. Bavê kalkê min Reşko, kalkê min Hefko bû. Gohatin go Reşo, gohê Hefko, gohê go ka vê dekê bin me bi ji xwe ave bikin bêxî bi kewarêxê. Da wan. Da wan çû ave kirin nav lê kir, got te navê çi lê kir, got kir Zorave navê wê. Min navê kewarêxê kir Zorave. Got ez ê gundê xwe ji wer bisînim, got tu lê bi, got kewara rêxê. Kalkê min got kewara rêxê navê kir kewara rêxê, kalkê min kir kewara rêxê navê kewarêxê. Ê kalkê min bû ha. Ne Stenbolê ne li Îzmîrê ne. Ew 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 masteka dev dikir. Hinkî ji wan ço li me li Şernex hemşîre yê ebe yê. Ev heft salê li Şernex hemşîre yê. Adil Îzmîrê ji xwe dixwîne ew jî hemşîre yê. Ew jî tornê min in. Ji sibê got Xwedê mezin e li Şêxmûş min mestir e. Şemiskê xalê Mehmedkê Ehmedkê Birko Birkê Hemiko Hemkê Birhîm. Gerçkutan. Mala wan a ew xaniyê jêr e. Bavê Mûsa û Şehabo ye. Ew ji min mestir belkî 110 sal kiriye. Ê min 87 e. Berê axetî hebû. Îca gava ku axetî dibû jî kê hinka bi axa vî axî digirt hinka bi axiyê di digirt. Hinka ji Ehmedê Silêman hinkê jî hinka ji Elî Ehmed. Elî Ehmed jî li Kuriman bû. Ehmedê Silêman jî li Çalê bû. Rehma Xwedê li erda be. Eh. Ji ew li ber hev rabûn em jî ehmeq bûn me wek wan kir me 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 tut xwe nehişt me xwe xera kir. Gerek me wilo nekirina. Bêaqilî bû a me berê. Heya aqilê me hat serê me ber xwe pê bikir me dest wan qeriya. Ziyareta me ava dinya gude jê dibe Şêx Qasim. Yek jî bavê de dibe Şêx Hemed. Û yek jî kêlwê de Şêx Hemedê Hindî ji Hindistanê hatiye. Ji Hindistanê li wir şehîd ketiye li ba Kurka Çeto. Hemî şêx, hemî şêx Xwedê Teala qesidê Xwedê ku şand şand herbê wê dikê şehîd ketine. Ev kevtmeftê dora me hemû mixare ê ermel bû berê. Cihê ermelî bû ev de. Ne cihê divê o meriya cihê ermeliya bû. Cihê wan bû ha. Ermelî çûn îca ê ne zemanê me de bû ha. Kalkê min berê li Tinatê bû. Qesra Somê Awiyê Tinatê. Qesra Somê Awiyê. Ne te tij nas. Kalkê min ber pez bû. Pez xwedî dikir pez çima. Pezê pir bû. Kalkê min Hemed. Hemedê Birhîm. Pezê pir bû. Rokê nerigo va şevkê diyê nerigo heywan ji ku nexuya ji govê derdixe. Diriba som, som yezîdî bû. Dibê som dibê hê dibê wile hinek dikeve gova min pezê min dibe. Dibê pezê te dibê hê dibê e. Dibê sivinga xwe ra yê te kî dî bikuş. Kalkê min razî di tivingê dil ber devê gova xwe. Nerigo ya kal got çer bû ket govê qirka min yekê bigire û bibe kalkê min berdayê kuşt. Berdayê kuşt derî got layê som e. Layê som ê tinatê. Çû axa govê got yezîdî bû. Got wila layê min layê te kuşt. Çi te kuşt? Got te got bikuj min kuşt. Ê got te kuştî ki ez te tişkî nabêjim feqet çavê min nema bi te diba tê tinatê here. Belê tinatê bû. Kalkê min. Ji tinatê hat miştînê. Ji Miştînê hat Yesê, te çar sala li Yesê ma, ev gundê vê de. Niha bîra Yesê ser navê me ye, ser navê kalkê min Mihemedê Birîm e. Hoca ji Yesê jî hat, vê der dar û ber hebû çarê kufarî ne, şeş heft çarê kufarî tê hene. Bin siya van dara hênik bû xwe xwedî kir. Vê de merh bû, merha gund bû. Pezê xwe lê xwedî kir. Merha wî bû ha. Kalkê min Hemed ev gund ava kir. Hemedê Birîmê Qaso. Qasê Ûsê, Ûsê Xelo, Xelê Merhesen. Wek vê deqeyê ye. Ka çilo bixwe re bene? 87 sal kiriye hemlê wek vê deqeyê, wek ana ga got diştaxilim. Me tişt dinyayê fêm nekiriye. Dinya pûç e. Ê ji xwe zanibe bela têkiliya xwe bi dinyayê neyne. Esil Xwedê, îş Xwedê ye. Ku Xwedê çêk wê çêk û ku Xwedê çê neke kes bi fêdeyê bi tavê bi heramê nabe mal. 20 salê min ez berê gund gund vala bûn. Gund gelek derketin. Em jî derketin em heft heyt salan Qiziltepe man. Zûr gund vebû. Gund vebû em hatin. Ca me ji xwe re ebuqat rakir. Misilmanê wek te got ku ebuqat rakir û hepsa ra derketî me pere derkeve. Me ebuqat a Îsmaîl Erik layê Mihemed Axa. Ew ebuqatê me bû. Serê malê li gor dolim ma da ê got 15 milyar ê got 11 û ê got 30 û ê got 40 mele heqê derketina wan da wan. Em nibir gundî vegeriyan. Ev 20 salî ez gund neçûme. Ji gund ez vî gundî 20 salê me ji vir neçûm ha. Belkî 20 û salek çêbûye. Kêfa te ji pir gund tê? Kêfa min pir ji gund tê. Sebra min li bajara nayê. Çok şükür. Îşê min li gund baş e, îşê min diqede, em îhtiyacan bi ji Xwedê heye. Ê baş e. Ê pîrê? Pire pîrê jî ji feqîr ew jî nankên me çêdike û em ba hev sevka me pev tê û hema ew gund ew ne ji wê ez jî nikarim û ne ji min ew jî nikarim. Em strana ke stran min ke maye. Hawan. Ya min çi xwe kur bikin la min çin. Ma ez ne me ne xelete tembûrvan im. Ma eşê te. Ay ca nizanim feqîr. Strana nabêjim. Riya spî strana bêjim xelkê min bikene. Ez dikesixînim, ez cot dikim, ez tevir didêm, elhemdulillah debara me bi rezê me dibe. İşê me baş e, çok şükür, hemd Xwedê re. Kenêra çin im, qeresya çin im, ecîra çin, tirî çin im. Kenêrê me hene, badem dihîv hene. Hene, hene, çok Em şükür. xwe hêlanê dikin. Îcar têkevî lan ka hêlan, ka hêlan. Tembûrvanê, tu bike Hesenê mala Mûsa, Şeşbêranê, xayê. Hay ca xweş e. Aha. Vê jî ça. Te temam kir. Ez ne genc im, ez yekçar im. Yekçar û stranvan, kel û şamborek. Çê nabe, ne ez nabêjim. Çarebiya Xwedê wina. Çûn bajêr, me êzing bir bajêr. Orman em girtin. Orman em girtin, hema Xwedê bi Hesenê Hiso got, xwezî ev orman e. Min got, ma ne, qey ne orman got, na. Ma got, me ji orman min got em nafiroşin. Belê me firotibûyê. Got çi qesî me bi do bi do nîva dabûyê min got siya got bela siya be. Em got tu diçûn got got xwezî em nafiroşin. Xalo bo xwezî em nafiroşin. Min kir şeş mil şeş wereqe. Barê zika bi do nîva bû. Rabû em birin Mêrdînê li wê dekê vala kirin barê me danî. Em çûn me xwe milerî qimsê li ser ter mehsê rûniştî. A qoltixî war bay Hesenek bayê got xalo ma ka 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 kekê me bin me me kekê xwe bibin ew çîkavên min bi guhê dîwer ket bû nanik gulmike tu av nediya ser me. Em hatin malê şemûskê xalê Mihemed kê ji eskeriyê hatibû ê got nan behsa wî kir. Xalê me dike got şêx car wê de ceze da me. Em hatin me nerî got ne heps û 35 wereqe ceze ji me re kir. Şemû çû Iraqê me îtiraz kir, reste hat, me pere jî neda. Eh. Ja ker û ker û gowa kir text çê kî çiro. Ez çûm, ez çûm heyanî xidê bele gundê Mîro. Me ker dikerîn, ker, ker. Heşa me ker dikerîn. Em hatin qesra Qenco. Me ker anîn ser rê ber cehdê. Bilî yeka sekinî got çi dikim got la kerê me yê mêvan kerê xwe bibin Omeriya. Du texsî bû. Got ka em ê bibin. Ya min got kerî texsî çê nabe. Got ma tu ne xwedî xêrê xwe yî. Min got belê. Erê Xwedê wek. Me derê texsiyê texsiya xwe sekinan me derê texsiyê vekir. Me kerê xistî. Min got bila ker tên xwe dernexe xwe got na na. Xwediyê texsiyê li ber derê ber kerê me em çûn kerê dî got em kerê dî jî têrnê. Û kerê di li ber xwe da got terq û cama wî şikenand û xwe tê werkir. Ew reviya ma ê dê. Ew jî re ê lem got çima wewlo li me kir. Xwedê me wext li wê de belav ji hev dûr çêkirina. Uca me kerê xwe jî ya me bi niga anî heya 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 Qiziltepe ji qesra Qenco. Meselî pir in. Ahmetgêr. Na na rehmetçê Xalê Galûf û rehmetçê kalkê me. Teyî digot heya wê de pev çûn û wê de li hev hatin niza çilo kir ew kalkê wan. Na wela me ew nedî. He? Me ew nedî nayê bîrim ew nebîtiye. Ne digot wî rehmetçê kalkê me vanê hebû. Wilo baz dikirin ez ê ji hev hez dikirin dilê hev Digot bê dil hev xistin. Hema ez wan nizanim. Na wela ez wê nizanim. Anê dan danê Hele aka wê bê nê bê. Me çîk bir me çîk bir me çîk bir me got me me wî bir Se got tamam me wî bir got bi petata bidin. Me wî Tu kî kî bû? Ez û Mehmedê xwe lê bi Şemûskê bûm se çarik bûn. Îca bi heme ji xwe kir me wî yê xwe bi kundira da û ê me me petata da. Îca hat malê kundirê çi bikir ji kundira? Got kundiro kundirê mêranî, ser serê kundir fermanî, kundirê kanya, kundirê ava bi tenê, dengê kundir çû edenê, kundirê kundirê mêranî. Ewil û cavê te ser kundiro dibe kundiro. Kundirê meha sibatê, meha dav ava talatê, dengê kundir çatinatê. Got tu ciwan î. Xeber dida, xeber dida. Ne ji ber ku gojê me me nizanî me goy bi xeyr e. Ji ber ku goy her bêj û ca me jî got ja xeber ji me da em jî xeber da xeyr. Ser çavan hatin. Dilên me ji we xweş ê Xwedê ji we xweş be. Oxira xêrê be ser çavan hatin. Xêrê be Xwedê Teala ji te razî be. Xwedê miradê te û zarokê te û mala te bike. Ew jî Nezîr e, ê apê Biro ye, ê mala pê me Emano ye. Ew jî Nezîr Bilût e. Navê bavî Îbrahîm bû. Navê kakê te çi bû Nezîr? Hemed. Navê kakî wî xwe Hemed bû. Ê heya zanim bêj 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 te qey dike. Bêj te te qey dike. Ya ma bîmê Hemedê layê bîmê Qaso bû û me ji zeman ne hatî vê derê man vê derê û gundê me jî ev mes warê me ev. Em Omerî ne bi eslê xwe. Em ji vî gundî ne bi eslê xwe. Em vî gundî mezin bûne vî gundî. Em çûk bûn me hevdû kir û em çûn Sûrî. Em li Qamişlo 30 salî ma. Doxima zarokê me hemû Sûrî bûn. Û zarokê me mezin bûn û me hem Tirkiyê xwendinê. Ê xwendin qey nesîb nebû me jî da di wan em hatin. Em mehkên me qezê me zarokê me qezê neecibandin em çûn Mêrsînê. Li Mêrsînê jî 30 salê me va qediyayê. Elhemdulillah zarokê me ji xwe li cîwar çêkirine û lênin û şê me baş e elhemdulillah. Em ne poşman in yanî û em wetendaşê vir in jî ê Sûrî ne jî du kimlikê me me re ne ê Tirkî jî hene ê Sûrî jî hene. Û elhemdulillah şê me baş bû em hatin vî gundî bav û kalê me lê bûn. Birê me ev camî li gund çêkirin bavê me ev camîya gund çêkirin wan ave kir. Yekê pêxîn yekê pêxîn. Bi wan bi piyê xwe ave kirin wan gund ave kirin û em li gund mezin dibûn. Heywanê me hebûn, mala bavê min gelek heywanê wan hebû, ewşa me mezin bû, belkî 300 heywanê mala bavê me hebûn. Birê me hebûn, ê ku hecî bûn, ê ku sofî bûn, ê ku xwedê camî çêdikirin riya Xwedê de bûn. Lê rehmetullah ala walîdêk. Mala xizûrê min jî elhemdulillah baş bûn, em ne ji carî çem bûn, em ne ji kî bêçî bûn, elhemdulillah heya roja îro rokê kesî behsa me xerabî nekir, me jî behsa kesî nekirî. Eşyeta me li vî gundî elhemdulillah na ez û bavê wan Extiyar dinin ma tinin ser milkê xwe vî gundî. Zarokê me ne hemil Mêrsînê ne, avaniyê me hene, bazarê me hene, erebê me hene. Hema ez û bavê wan hatine vî gundî ser milkê xwe. Me got bela milkê me neqel e û sebra me li vir bêtir tê wetanê me yî, welatê me yî. Em gelkî ji me welatê xwe hez dikin û gelkî kêfa me ji melatê me tê. Xwedê welatê me re bi, hazir û gudê re re bi. Xwedê me jî bigihîne wê mexseda ku em bi zimanê xwe feda xwe mehkûma xwe bikin. Bavê me Birahîm bû. Birahîm layê Hemed bû. Îca min jî navê Siltanê bû. Navê wê jî îca wê ne çi bû navê pişta min e. Pişta min Perîşanê bû. Û kalkê min jî Heftko bû bavê Camê. Xalê min jî Hecî Hesen Hecî Elî bû bavê Hecî Hesen. Ew jî xalê min bû, rêca min bû. Navê min Şêrînê yî. Ji Xwedê û zarokê me baş in, demrê me de in, xwe dişixulin, îşê me baş e, layê te sax bû ev. Em ji gundê xwe hem, em dixwazin gundê me xweş be, em dixwazin topkeniya gundê me hebe, em li welatê xwe bin, em wilo dixwazin. Emo, min ev gotina emo gotinek erebî ye. Emo em hestê xwe kurd in. Erê. Kurd in em kurmanc in em. Asasen te rastî dibê min e Em Omerî ne. Xwedê Teala her teyrikî welatikî wî çêkirî. Her qewmikî welatikî wî çêkirî. Ev jî welatê me ne. Zirara me tu insana nabe. Ema em dixwazin ku em jî wek miletê dinyayê Tirka, Ereba, Ecema, Îraniya xelkê em jî aşemîş bibin. Em jî aşemîş bin ha. Tu gunehên me tune ema gunehên me nî goyî zimanê me em Kurd in. Ev ziman Xwedê kirî devê me. Ne ku me çû bazara kiriyê. Me ji bazara kiriyê ha. Em nerin xel bi çavkî xerîb li me nerin. Şamkê xêr me de em ne ji sanê xerabûnê nin. Em ji sanê barişê nin. Em ji sanê birakiyê ne. Em ji sanê eşîtiyê nin. Ku em ji wek miletê alem bi pev re ses fira kirinê ke nan bixwin, em dijminayê ne qeyê bi hev re nekin. Em doza welatê xwe dikin. Em nakin. Em doza eşîtikê dikin, birakiyê dikin. Welat welatê her kesî ye. Welat welatê her kesî ye ha. Û gava tu li hes û fesê me pirsê, navê min Mihemed Ferej e, ez ji gundê Xirbê Mamitê me. Ez ji ber zulmê û ji ber zulma axa û ji ber zulma xelkê ez 30 40 salî stûrî himatiya xelkê min kiriye. En sona wê zarokê me mezin bûn, me got me herin welatê xwe, mirokê li wan de ra bimirin, zarokê me welatê me nas nakin. Me lê xistin hatin welatê xwe. Em denin ku em û xel ne wek hev in. Çima em ne wek hev in? Em ji wek xelkê bi serînî, bi çavên, bi nigên, bi hemû tişt in. Û zirara me kesî nebûyî, zirara me navê me nexweş e. Em Kurd in. Zirara me ew e û tu bi ser çavar hatî, Xwedê Teala îşê te rast bike, Xwedê Teala barişkê û qencîkê dinyayê xînî. Ev zikreşî û hesûdî û ji dinya ji nav me miletê misilman hilê û em wek biratî tev bi welatiya şemîş bibin. Berê em di feqîrîkê de bûn, di zemanê bavê me wan di feqîrîkê de bûn, yanê nanê cih bi dest xelkê nediket. Te fêm kirê ha. Miletê Kurd ne xwendevan bû. Ez na tişt nabêjim belkî hin dilê xwe jî kê bigirin û bera dengê merivan alemê Kurda jî kê. Ne ji ku zarokê me bixwînin. Digo kulê şeytanan e ya zarokê xwe ne kulo kulo kulê şeytanan kulo. Felli me kirin. Îran di heyra felli me hatî hin ji her lo tu ne misilman e. Kuro ne misilman im çawala. Yanî ê wek me ku cahil bûn ne xwendevan bû çî bû kesî der bi me nexist ji axa xwe mela pê. Kesî ara ji mer nego. Heyanî min derket ji derve li dinyayê geran li cem aliman li cem zan li cem xelkê hişê me hat serê me zemanê me çû. Zemanê me çû ha. Yanî me xwe bi xwe şev hez nedikirin. Miletê me ji vê derê çûn got me Eîda Axê. Bizna xwe ji mala xwe bi xwe dibir û bilxurê xwe ji mala xwe bi xwe dibir. Diçû cem axê xwe pêş wan jî nedikir. Xwe pêş axê pêş nedikir. Wan heywana xwe şê jê wan anê xwe got dihat got axê şinan dabû la. Got la ehmeqo te hemû tiştê xwe ji mala xwe birî la axê xwe pêş te jî nekiriyê. Yanî em di wê derecê de mezin bûn ev zeman serber çû. Zeman serber çû. Îro tiştê ne qeweta me jî kê nakê û em jî kê em bi hêviya me Xwedê yê ma bi çi erê. Bûn, xwengê kem bûn, xerabe bûn, ew xwendê xera dikirin, ji xwe kevra û kesê ji nû çêdikirin, zîndigiyê xwe xweş dikirin. Yê di şikefta guherra misto. Berê şikeft û tê cîhan bûye. Bi dû de wadê ku Yezîd ji vir rabûye, ji niv de milet ji xwe re vir lê kiriye, kirine çala avê. Kirine çala avê. Ana av tê de ye. Heta zemankî jî ev av me dikirî. Me bi xwe dikirî. Eywanê me hebû, ev ava vê çalê me dikirî bi pera. Me ji xwe dikirî. Ev çal a mala pê me yê Fermano ye. Heta apê Seroxan û apê Sewan bi hevdû re çûn şerîetê. Çûn şerîetê wan got a me ye, wan got a me ye. Tu hal bikî çal di nav Hedûrê de ye şikeft, hema devê wê di nav Guhera Miso de ye. Îya bi hevdû çûn şerîetê. Şerîetê ji mala pê Fermano xist. Ji mala pê Fermano xist. Got devê şikeftê di nav kîjan rezî de bi? Got a wî ye. Ê devê wê di nav Guhera Miso de bû, ji mala pê Fermano xist. Û şikeft vê de ji xwe re lê kirin, kirin çala avê. Ana normal de av tê de ye. Av tê de ye. Heta berê vê de mal tê de bû. Ref tê hebû. Anî şînê cihê livîna ref hebûn. Ew ref ji xwe re lê kirin û sawax kirin, kirin çala avê. Berê vir zaten ava dewletê tune bû. Bîrê avê bûn. Yanî bîrê avê milet ave dixwarin. Tu mesele ava bin herdê tune bû. Sade ava bîra bû. A çala bûn, çal bûn. Xelkê avê ji xwe re micadele çêdikirin, a bera çala didan, a çala bûn. Yanî wilo. Wisa bû. Got çê te got zaten em çê guhezarim digot çala Hedûlê ye. Hedûlê jî xwe cê vî erdî bû. Cewab pismamê me dibê a li hev behr kin diza çawa kine. Hayê min ji wê tune bû gor guhezarim a Hedûlê ev çal. Û min ev wê de jî wa tu dibînî vê de malik in ew cihê ku livînê xwe dixînê. Berê weke awê mala tê de bûn. Mesela li vir diketê mêrdewan a li vir mêrdewan hene belkî ana ji te nexwe li vê de. Wek mêrdewan hebû mero dadiket. Lêkin lapê min. Li vê de lêkin vê de berê wek mala xulamî jî dikirin. Yanî îsan tê de bûn berê bêje ev Suryanî bûn ê ê ku em wan nizan nizanin. Yanî berê wek malê qulamî dikirin ana jê divê şikefta guherra Misto ev şikefta jî meşhûr e zaten. Ev jî tarîxa de ya. Dixwazim li wer di vê de jî de dîqat bikim ne wayê di vê de qat kirine. Min a wir di cihê li vîna mesela. Ev dîwar lê kirine, bi kilsê lê kirine û sawa kirine kirin bîra avê. Xwe ra berdanê û mile dest xwar. Diçû îsan diketine hevayê bavê me wan xwe davêtin binê wê û nûre cor derdiketin. Vê de bi ser de diçû ava wê. Berê av tur bû. Tije av dibû. He tije av bû îsanê me diketine bavê me û kalkê me wan diketine. Ya artık binê wê şikestî ya kal me vir ketî binê wê şikest ava wê artık bin erdê dixike ha. Ev ava baranê ne were? Hecan ava baranê ji bir diherike. Wê tahta diherike. Qîmetê wan ew berê pir qîmetî bû wana. Wana qîmet nemaye. Qîmet nemaye. Çünkü mesela derketin ava bin erdê derket qîmetê wan nemaye. Navê vê de Yermik bû. Wek hewdekî bû mezin e. Vê de heta milet zarok xwe diketinê. Her zarok zarok xwe diketinê. Pir mezin bû. Ala milet qafaz bû. Xwedî yer nema qafaz bû. Ama vê pir mezin e. Pir mezin ana. Kûr e. Kûr e. Li heya vir devê wê. Heya vir heya bin darê ye. Heya bin darê heya ba min e. Ev ê ev tin da din bû. Milet dikekê zarok xwe dihat diketênê tê soban dikirin. Yanî wek hewizkî pir mezin bû. Ava êş ku dihat? Ava a baranê bû. Ava baranê bû. Zarok xwe dihat diketênê tê bîram ez diketêm mesela. Ez xwe diketêmê. Vê awa mezin bû. Ev çala hanê çala kifarî ye. Ev ya tarîxa çêbûye ev çala hanê. Na ev ya. Ev ya milet kolan e. Ev ya milet ser kolan bê da yê kolan e. Ha ev ya ev ya kesî nege. Ev ya kesî nege. Ev ya zamanê gawir de hatî kolan, zamanê gawir de. Binê wê dikare hundirê binê wê de gêrê bike. Gêrê eyn dikare hundirê wê de gêrê bike. Ava wê jî pir meşhûr e. Havînî wek ava bû dolabiyê ye. Eyn ava bû dolabiyê ço cemî jî gowir wê ye. Eya ji çalê şan ava wê gotî herin ava wê got tune bijî heriya binê wê ji min re werîne ez ewê beresen dibexim. Ava wê wilo meşhûr e. Ana girtî ye. Çalan yeremê. Ana çawayî? Ana çawayî tê, av çadê tê yana. Qepalî ya? Na normal vekirî jî milet ji xwe re tê ca ji bo çayê tê dibin. Carna ava baranê a bin herdê çayê tê çênabe. Wilo kirikî tê. Ji bo wilo xelk tê ji xwe re dibin ji bo çayê. Ya pê çayê çêdikin. Çark mezin e, çarê zemanê berê yî hatî pêçan. Hundirê wê de binê wê dikar gêrê bike. Gêrê. Wilo firê. Eh, wilo fire ye. Ava jî meşhûr e. Ev jî ziyaretê Ömer ba ziyaretê. Xwe seqet nek. Vêya dêr e. Vêya dêr bû. Kalkê me da apê me fermano ku xwe rave bir. Wî jî zemanê ku ave kir fer cerdî. Wezê ev xanî ave kir dinya hat ferca vî xanî. Dinya. Yanî çişkî wilo xerîb çêbû. Çişkî pir xerîb bû. Bayî bila şûnan xirayîn dibin. Avayê. Kevir di vir de bû. Suretê şebeş bû. Suretê şebeş bûna baş kenandin. Suretê şebeş dûnimkirî bû tê de bû. Zemana em gund rabûn ka xurûca şikenan, eskeriyê şikenan, şikenandin birin ew kevir. Ew kevir birin. Bina tu yaziya wî dibîni. Bina ser bir dîwarê bina hemû yazî ye. Bina hemû yazî ye. Yani zemana ev xanî çêbû, î sefer xwedî derê xaniyekî wilo çêbû. Sada yek çalê çêbû, îkincî ev çêbû, ê çalê hatin pirca wî xanî. Got bi ferman û xaniya kê gî kes tiştê we nediyê. Ji çalê hatin pirca wî xanî. Ev ya dêr bû. Ceme pir ev heywanê serzer. Yê çi bijim ceme. Ana hekî to me. Zarnanê zom cemê çimî nabe, ê Sûriyê çimî nabe. Vanê koçerî ceme havîniyê çimî nabe, dimirin. Ge bibe pezê me vanê sebze bin. Vanê sebze bin. Vanê sebze xwe dikin. Bize qismî kîram yê çimî dibe. Ê edala ku karitî tê yê çimî dibe. Ku mezin dibe yê çimî nabe, dimirin. Vanê hemiyê çimî dibe. Min pezê me yê serder in. Em gî pezê serder ez dikin. Cemê çimî dibe. Pezê serder e. Em sala pezê serder xwe dikin. Berî nav pazara me qisandin zaten zamanê qisêsê bû. Me qisandin me qiseyê me me qes qisînin. Ji bo çi diqisînin? Ê havî li wê hêliyê nabe ha. Hêliyê nabe germ e. Mecbûr ku hêlik be. Bula diqisînin. Ew hêlî ser wan nabe. Diqisînin. Ez heye çend zaten ser hêliya wan çêdibe. Ji bo germê îcar. Hema ana ji bo hênkayê. Keda ji bo germê hêriya xwe berze, havînê em jê dikin ji bo hênik be qet. Hêrî jî gelî qaynaxeke ya na? Ya tabî berê tam qîmetlî bû ana pir qîmetê wê nemaye. Ji mesela ev sînge derket û nav çi derket û çi tê ro derketin ana zê qîmetê wê nemaye. Ana mêvanê me tên ku ne ser sînge re bi ser hêrî ranade. Doşeng me hêrî heye ev 20 sal betanayê. Kim kete wan ranade. Ji bo lo ew jî qîmetsiz bû. Berê pir qîmetlî bûye. Ana qîmetê wê nemaye. Pir dûrî min ev dengê te nayê. Pezê erebî ye. Cem pezê erebî çi wî dibe. Pirrê wê jî dibe pezê erebî mesela miemel dike ji bo şîrî wî zêdetir e. Şîrî wî zêde ye. Dûrî bêj ama. Ji me re bêj. Beran taluke ye meroz be. Hesen ya beran ji berxê tê. Ji bo wilo ye. Ya berxa ji bo berê me daye. Beran telexa. Ya beran meroz be. Wesa berxa ji bo berê me daye zaten. Bavê Şêxkê yî. Bavê kê Şêxkê yî? Ê. Bavê kê? Ê bê. Bavê te? He. Navê Şêxkê çi bû? Şêxkê bû. Û bavê Şêxkê? Bavê Şêxkê jî Şêxkê bû. Ma hemû Şêxkê bû te Wala hemû hemû hew hew he. He? Vay va hew dibêt he. Yê tu diçe? Bû çi? Navê te çi ye? Ez Mamed Demircan ji Xirbê Mamitê me, layê Sofî Şêxmûsê mala Cano me, kalkê me Bihemed bû. Kalkê Bihemed jî, bavê Bihemed jî Cano bû, em ji mala Cano ne. Û bi Xwedê tarîxa me belkî 300 sal jî heye ku em hatine vî vî cî. Û geçima me em li vir derbas dikin. Ez çûm 12 sala 12 sala el Midyadê mam. Li wir geçima me çê nebû, ez çûm Mêrsîn. Mêrsîn jî îdare bû, koy dinişî çê bû. Em hat li vir, me ji xwe re xanîk çêkir, baxçem maxçem ji xwe pê ûraş mîş dibin. Û bi xwedî geçima me îdare yê. Dewlet maaş dide me, em li vir sekinîne û û ka em geçima me normal e. Û ji xwe wilo geçima xwe baxçe maxça derbas dikin û û rezin başka em çi bêjin. Zarokê me hinek li Antalya ne ew jî geçima xwe ji xwe yomya dişxulin hinek li Mêrsîn in. Yekî me li Qiziltepe yê û bi Xwedê wilo geçima me ma em çawa bikin. Em ê emrê me va bû 72 sal û em gundê xwe ne û tu zerar ji me çê nabe. Gerê nava xerzikek me li vê de daniyê û em ji xwe pê uraşmîş dibin û me perçak jê min dayî keşka xwe bi nêvîş bi mer çêkir û bi Xwedê ew jî ê wan jî baş e û ê me jî baş e û em van dera em kêflî ne em em baş in û ka em ê bê çi çîrokekê ku em bêjin. A got rokê ez û yek çûn em bi sê çarek bûn em çûn nav Sûrgiça. Me mewîj birin. Me mewîj birin û bi Xwedê em çûn yekî gundiyê me jî me re bû dişe çar ku bavê Berekat got hûn her du bi Hemed her mala hemşeriyê xwe. Minî ê gundiyê me got bi Xwedê ma ciyê wan teng bû. Ya min got ma hê te negirtin bê ciyê wan teng bû got li eskeriyê jî min got ciyê me teng e. Wala em çûn ber gund got wila çika gund heye Wek şebêrkê li ber gundê wan çêbûye. Selam aleykum aleykum selam yekî yexçar min dê rabû bi serê kerê min girt got ev kerê kê yê? Min got min got kalo ev kerê min e. Got de ka bi dû kalkê xwe em çûn me da dû wî em çûn mala wan ferdê min vekirin destê xwe xist nav me wî ja. Pêş bûkê xwe kir gote me mewîjê wilo dîtî zaten mewîjê me hemû zeytî û qirfok bû. Go go law ma ka em çilo degiş bikin min go kalo wille ez nizanim ma tu çilo degiş dikî wilo degiş bik. Wille serê sibê min dî yê gundiyê me ban min kir go go va Mihemed kerî me kir ber we û etaş xwar mêşkê û herin. Wele rabû em çûn. Xwedê çi tiştê got mala wan hebû. Tiştê got mala wan hebû hemû kir çiwalê me û ferdê me û mewîjê me jî ji xwe re bir. Em çûn. Em çûn bidî ew Ban Hecî Esen kir got Esen, Esen bavê Berekat. Got hê, got kuro ma ma hêdî hêdî kuro got ma rê tune hema rê û rêwer tê bikê me. Çû em can me ne silav li me kir. Ne filan ne bêvan Binî kerê xwe sekina got şoş were zê kîrê te di jina wî kim. Kuro tu çi xebera de me dev kêneyî kundirikî ferdî wî û melkesik aviya jor di ser didaniya. Uca birê de me qerf merf navêkê Hecî Ese navêkê behsa kundiro kir û bi xwedî ew mersela ku wilo hebû başqe mersele tune bû. Wilo dûdirêj bû ama me emî nabêje. Mala we ave. Xwedê ji te razî bê. Serçava Xwedê ji te razî. Ramekê bayê min tek odak me vire bû. Ew ewşanê gît pez zêde bû. Pir tişe pez bû. Dora heftê heştê pezî me dewamî xwedî dikir. Pirê jî me kavirên yer xwedî dikir. Ji bo qurbanlixa me xwedî dikirin. Dû bayê ço rehmetê pê bi zate gund xera bû. Kes gund nanema. Dû got gund millet ji gund vegeriyan. Zate me heywan terikand. Ev daîre min çêkir. Ev barxwe min lê zêde kir. Ev xanî jî xulamê te bi lawkê min mezin Ebas çêkiriye. Min ev dar û ber çandine. Tu çi bêjî tê heye. Hirmî, mişmiş, çiftelî, tirî, zeytûn, hejîr, navê çi ye ev xurmê becanlî. Tu çi bêjî min çandine. Silam dike. Em ji xwe re havînê tê vê derê. Em vê saeta xwe nerin. Sade havînê bi tê vir. Kele em nelbirin. Em kele dirin qezê. Sade em havîn ji xwe tê vê derê. Wek şixulê tatîlê em tê vê dekê. Em dar marê xwe nerin. Darê min tu ner bexçê min nerin. Baxçakî pir xweş e. Me hewz tê çêkiriye. Devê min tişkî pir xweş bi çêkiriye. Hewzê min jî heye. Hewz belkî te dî. Ev hirmî yanî tu bê çi qet lê dikeve û lê dikeve. Min ew mişmişanê tine rehmet tewiyayî min senede xistine bin wan. Hingî jî mişmiş lê ketine min senede xistine bin wan. Lê lêm tine re ekiya min nav riza tune ye ez narim çolê. Tiriyê min ji malê ye. Hejîriyê min ji malê ji ewşê ye. Merzoneyê çayniyê min jî êdî hemû team in. Her keçik li kî min çandine, her yekê min derkayî min çandine û tu lê nere yani min çikî wilo çêkiriye. Saet xweş. Ate xweş tu rehma Xwedê gora tê bavê te be. Û tu ji wir heya bi ser serê bi ser çavê min re hatiyî û hezar rehma Xwedê gora dê bavê te xwe ta te neheyîne.